Navê min Hemîde ye. Yanê wextê ku me re dibînê her dayikek zarokek wê tê dinyayê tiştek ji wê kêm e me re yanê hemî dayik ew ê dayikna pir dê çerê xwe didêşin. Yek jî ez me. Şervîn 97 bi dinê ket. Qerînay wê Selef yanê bi rastî belkî em pir şa bîn. Em ba'dî heyvekê pê hesiyan Şervîn guhê wê nabîsê yanê ne dibîsê û ne konê deng kê. Me Şervînê em pir rahat bîn. Me pir gerand. Me Şervîn pir min tuxtira gerand. Me feyde nedî ji wê tiştî. Li paşê me dî yanê emrê wê heft salî heyt salê bî. Me dî birayê wê yek jî çûktir yek jê meztir e. Me dî bi birayê xwe re yanê timî defterê wana dibe û li ser resim çêdike. Yanê teqrîben emrê wê bûye heyt salî yanê ji heft salî heta heyt salî resim dike. Yanê derfet tune bî wek nîzama Sûriyeyê qebîl nekir Şervîn di mektebê de bixwînî yanê em kurd in mektebê Exraza de. Yanê me pir çetin bî Şervîn dî me aliman di îşareta di mal de heta zimanê lêva heye lêvê me bina rêzanê em dibên çi hew jî me ber aliman. Yanî çiqas tişt heye li dinyayê, di jiyanê de xwarine, vexwarine, çûndine, hatine heta însan, însan heye bi hereketê wê ew îşaretek wê heye me bû tûnî ber dialimand. Û yanî tiştekî ji me de ne dûr e. Yanî em dibên îşaret destpêkê jiyana însanetiyê de însanê bi îşareta bevrdend dikir. Yanî tiştekî xwezayî ye di me de em wek beşeriyet. Heta gişt şoreşa Rojava 2001 zate dest pê kir. 2000 dawiya di 2023 de tedî hemî saziyê di Efrînê de me dest xwe va birin wek miletê Efrînê yek jê çand û huner e. Di çand û hunerê de zate destpêkê hat vekirin ji bo ber zaroka bielmînin yek jê resim e, muzîk wek tembîr bî û hemî tiştê din jî di çandê de hatin vekirin û Şervînê dest pê kir. Ma'rada de hatine vekirin di çandê de çiqas enê digiya de muşareke kir û di ma'rad taybet hebîn di Efrînê de. Yek jê wexta ku ji bo şerê li ser Kobaniyê ma'radek hat vekirin hemî di wê ma'radî de Giçiqa sa muşareke kirine hemî perê lewhe hatine firotan perê wê derbazî Kobaniyê bî û di Efrînê de yanî hazir kiribî 18 lewhe 15 xilas kiribîn û sisênê din jî te de dişaxilî şerê Efrînê dest pê kir. Yanî Şervîn bi ensê hela re ciyê ci vekiribî yanî wek salakê di wê derê de jî wê re dişixulî û heta di çandeyê de jî û Şervîn jî bi xwe endamekê rewşenbîra bî jî yanî di derê de heta civînê wan tan çêkiran heta konferansê wan a batana çêkiran Şervînî tê de muşareke dikir derbasî dibî û Me'redek hazir dikirin ji bo em Efrînî ne, yeke di Efrînê de çêkirana, şerê Efrînê dest pê kir, hew me'rede nehat çêkirin, hemê lewheyê wan tê de man. Yanî hemî ne Şervîn Senikê, hemî ê di resm de kirin, heta mamoste diwan, heta çiqas şagirt hene, ê di biçûk, ê di mezin. Wextê em ji Efrîn derketine lewheyê wê di mal de jî pir bîn. Bavê digên de dibê me verê gotî ka em derxin gotî em dernaxin. Xêr tu dernaxî gotî hemî tişt Efrîn de ma ez kêvan çi bikim. Ez nikanim. Em derbasî vî derê bîn yanî Şevîn heta nika tu aqlê min vir nebûye. Yanî timî hemî tiştî wê bi istêr e, hemî tiştî wê timî qeherî ye. Em bi hêvî ne em zû vegerin Efrînê. Ev e xwestekê wê. Em hatin hevalê wê Riştembîr hatin derbas cem wê bîn. Şervîn xwe re derxistin birin. Û dû re jî çandê jî yanê hat cem Şervînê. Mara di kebîr tê de muşareke jî kir. Ê rewşenbîra lewha di wana derbasî Cizîrê bîn. Nav lêkirin em Efrînî ne. Û dû re jî lewhak hat çêkirin. Lewhak Taban şagirtê wê jî hene. Lewhak bi dirêjbînê 400 metre li serdemê Sê Şervîn û şagirtê xwe vê ştê de muşareke kirin. Li vê dawî jî dîsa lewhak hat çêkirin, ew me'redek dîsa tê de bi di lewha muşereke kiribî û yanê derfetêkî şervînê re vebê yanê hemî mewad wek meselen lewha were hazirkirin tiştê yanê elwan hebin yanê em jî wek li Şehbe derfet nîne em wînin û pir biha ye. We dît yanî însanê goçber bî yanî ye do dikane bê jiyanê rojane xwe bidebrînê. Yanî û bi xwe jî mewedê resim pir biha ne. Em di vir de astengê dibînin, ew jî astengê dibînê. Yanî wek îdare zetiyê, wek vê hereketê pir li kêlek rêxistin li kêlek şervînê sekinî. Yanî hemî lewhê di wê rêxistinê jê re ew kir. Him rewşenbîr e û him jî komînela resim vebîye. Hew jî di wê derê de jî darê tê. Aslan jin zêdetir nîvî rûçik resim dike nîvî din jî resim nake. Yanî resmê wê de pir wena ne. Em vêr dibên xêr e. Dibê rûçik ne hemî tişt di derve de bibînî. Nêvê din jî veşertî yanî di însana de û pir hez dikir bi risas û fehm resim kira. Yanî heta di aciyê renga de nedikirî. Yanî pir me verê nîqaş kir. Min jî mamosteyên din jî tu gerek tu renga jî nekî resmê xwe. Digot resim bi xwe bê reng hewa bersifê didê. Tu ke reng kirî bi xwe şêrîn dibe yanî reng bi xwe şêrîn in berê tê bêlekirin. Di wextê acizbînê xwe de berî ge darê belge dike dest xwe û resmê çêdike. Wextê ku pir bi kêf bê dîsa wano û wextê ku bîrê Efrînê kir dîsa dixwaze resim dike û hemî tişt di jiyanê wê de ge qeherî bê ge bi kêf bê ge bîrê kesayete dike sûretê wana resim dike yanê hemî tişt. Ge qeherî bê Ge resim kiriye xêzi di wê zêdetir yanî bi rengê wê zêdetir xameq dibin û wextê ge îze ge qeherî bê û ge neqeherî bê bi pir zelal resim dike. Yanî mere zanê di resmê wê mere zanê qeherî ew neqeherî.